Diyarî barek şekir jaro dilo memo Diyarî barek Geliyê Spînxanê Sûlava Ava Spî Golên Cemediyên Satê û Çiyayê Reşko Wate Cîlo. Colemêrg vê demsalê bi xeml û bedewiya van navçeyên xwe pêşwaziyê li geştiyaran dike. Rêveberiya Çand û Geştiyariya Colemêrgê ji bo nasandina van deveran heft fenomen û navdarên medyaya civakî vexwendin Colemêrgê. Bo dema pênc rojan li navçeyên geştiyariyên parêzgehê geriyan. Li ser torên civakî bo şopînerên xwe danasîna wan kirin. Piştî vê pêngavê tîmeke 48 kesî ya geştiyaran ji Wanê berê xwe dan vê parêzgehê. Buranın havası olsun, doğası olsun gerçekten de muazzam. Xweza û hewaya vê derê bi rastî jî bêhempa ye. Cih gelek xweşik e. Tu diçî jêr demsaleke cuda, tu ber bi jor ve diçî demsaleke cuda ye. Geştiyarên Wanê di nav kulîlk û beybûnên Geliyê Spînxaneyê wêneyên bêhempa tomar kirin. Li ser keviyên berfê xwe li ber sûlava ava spî hênik kirin. Bi belemê li ser rûberê golên Satê geriyan. Geştiyar daxwaz dikin ev deverên Colemêrgê wek parkek niştimanî bên ragihandin û parastin. Doğasıyla gezilmeye, görülmeye değer bir coğrafya. Bi xwezaya xwe cografyayeke hêjayê geştkirinê ye, werin bibînin û vê cudahiyê hûn jî bijîn. Ev dever bi giyayên xwe yên xwemalî, pircoriya ajelên xwe û xwezaya xwe divê weke parkeke niştimanî bê ragihandin û parastin. Divê ev dever bêne parastin û bi tu awayî seyran neyên kirin û agir neyên pêxistin. Xebatên nasandin û kişandina geştiyaran bo xwezaya Colemêrgê berdewam in. Biryar e di yek û duyî Temmûzê de pêncemîn festîvala xwezayî li golên Cemediyên Satê bê sazkirin. Ji bo bêhnvedanên havîn û cejnê Colemêrg bi xwezaya xwe ya bedew û bêhempa, Ji çar aliyên welat, Tirkiye û cîhanê li benda geştiyaran e. Ferdî Sak, Rûdaw.